Navê Xwedayê mezin û dilovan bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Çend rojên kêm mayne sala 2013 dê bi dûmahî ketin û diçîne saleka nî de. Lê berî ahenggêran û pêşkêşkirina diyariya û nizanim çi û heta dûmayîkê em dê pisyareka giring keyn. Erê 2013 de çi tiştekê baş yan yê xweş te bi dest xwe êxistiye? Çi tiştek salên çûyî hîvî bûye û 2013 de te ev hîviya henê bi cih înaye? Ji ber hindê bîner bin ji bo vê xelekê da vê pisyarê arasteyê xelkî bikeyn û hîn jî bîner bersiva vê pisyarê bidin ka giringtirîn tişt 2013 de çi bûye te bi dest xwe êxistî. Gotê tiştê keyfa min pê hatiye hema ew bû min şeşê xilas kir ey ku dibêjin ew çi ye helbet singê me re. Hebûn hindek tişt? Hebûn bes. Negihiştî? Ne, neçêbûn. 2013 de hema xweşiya bû min xêzana pêkînay hema xweşiya li dest min eve gelek. Na wallah bes ba ew te gere hinde yanî çend bîra mirovî li bêtin mirov pê nexweş bî sal. Xwedê ema min dijim bi kuret xwe xwestin min keyfa min gerek hat. Nizanim 2013 bo min xwe ya nexweş bû. Xwedê bûm geleka xweş bû. Xwedê zewac. Xwedê bûm geleka nexweş bû. Xwedê êk ji wan miradam hasil nebû 2013 de. وەکی وەظیفە و تەخەڕوج. سەر ساڵە هەمیە پیرۆزکە. Tu başî bira? Serçava bira. Lêre tu jî zarf te te çi kiriye dê çi key? Ama em hatî ne bi xwe tiştan de tişta bi xwe dikirin. 2003 çi nema bi dûmahîk hat? Bele bele. 2013 de tiştekî bi dest te ve hat, te gelek keyf pê hat? Xwedê tiştê keyfa min pê hatiye hema ew bû min şeşê xilas kir ey ku dibêjin ew çi ye helbet singê me re bû. Yanî şeşê çiya ye ke mirov hez ket rabît ha? Dê pa ey ku dibêjin merhelek xilas bû vê ya diçî hêviya Xwedê heta xilas ken ya diçî. Ja piştî ew çiya ye rabûy. Bele. Piştî hîngê çi hate ber sîngê te? Tu li kî ve hatiye wergirtin? Çawa bû? Bele ez zanka polîteknîkî rojnamevanî. Bele pişka rojnamevanî ez çûme wêrê. Tu bi dilê xwe çûwe wêrê yan ne? Xwedê yanî nîvê bi nîv. Heta nû ke baş e te hecê kiriye? Gele baş e, gele baş e. Tamam. Bica 2014 de tu hîviya çi bî? Xwedê 2014 de hîviya çi bêjim te? Wala gele tiştin bes ba hema her necahet wî qismî ez bînim baş e gelek. Hîviya Xwedê te bibînîn rojnamevanekê diyar li Spas bû te jî zor spas. Xwedê wan hîvî tîn sal bo salê xweş tê lê tamam me hîvî me vene. Elhamdulillah şükür Xwedê hemî tiştî dirist e 2013 û 2014 bi tu madem emanet heye ema hemî tişt dirist e. Bes emanet hebit bes e. Vêrê an ku şükür mirov yê razî bîtin bi her halê hey. Elhamdulillah lillahil hamd. 2013 de çi tiştek te kir bêjîn te keyf pê hat? Xwedê ema min dijim bi kuret xwe xwestin min keyfa min gerek hat û eyalê min jî nacih bû. Ew bûn evêt heko bijîn helbijartina wa bû an te jî bû ixtiyar kir. Wala wad bi xwe êdî kirîn. Dilê te bûn? E. Weke bi dilê wa bî bi dilê min jî ke. Ne ji hindek dayikê te hîn dibêjin evê dilê min jî bîtin. Nexêr ne. Ama bi dilê wa bît baştir e ku dilê mirovî bît ma ne? Û bijîn dik hengî dawatê ken eger Xwedê hez kir. Xwedê sala bêtin. Her du li şeşê edadiye. Talebe ne. Da xilas bin paşî. Hindê xilas ken. Ji sala bêtin dê xweştir bî piştî tu vediguhêzî ma. Pake Xwedê hez ketin. Û ya dîk da xweştir dibiye Xweda nebî. Min ê te hîn dû nebî. Dişta razî bîtin. Gelek sax bî dişta razî bî. Nexşê li hemî cihêla. Ev ê dibêjin weke ê bijin bin jî. Xwedê mirada we hasil ketin. Memnûn sax bî. Tu başî? Serçava xêrat. Çi ye me gote te 2013 çawa bû te gotî li min nehat. Xêr e. Xwedê ev xwe xweş û nexweş bû. Rojê dixweş jî hemû rojê nexweş jî hebû. Bes barab te nedixweş bû. Çünkü Tiştêş hemiya pitir bêjîn bûye eger tu bêjî ya nexweş bû çi bû? Xwedê xwendina min şeş e. Here wala. Sala çend e? Sala duê. Yanî. Şeşê eger tu xilas nekî dibîte tiştek ku ew sala xir ya nexweş bît? Na walla bes ba ew dibîte eger hindê yanî çend bîra mirovî li bihêtin mirov pê nexweş bît wê salê. Bes min dubare mirovî xilas kir ba yanî tu bin ji 2013 çawa doj bi xwedê bûm gelek xweş bû. Boçî? Çunku min şeşê xilas kir. Bes ba baş e yanî her ne xirab. Tekmîle key? Dê temam key? Ee çi? Dê xilas ke. Bija 2004 tu li hîviya çî? Xwedê gele tişt e. Belê. Eger Xwedê hez ket. Çi tiştê mirovî bikete eniyet dilê xwe de mirov dê gehît. Bija hemiya tu bike eniyet bila şeşê bît ev sala. Dê biya Xwedê. Ba serekî de ew bît û gele tiştê dî jî heke Xwedê hez ke dê dîv de. Tu baş î? Memnûn spas sax bî. Tê de tu hîn ber xwe re çin mane? Elhemdulîlah baş e. 2013 çi tiştek hebû bo te gelekî xweş bû? 2013 de hema xweşiya hebû min xêzana pêkînay. Hema xweşiya li def min eve gelek bû. Îca bîdayeta salê bû, dimahîk bû? Heyva hejda bû. Belê. Se xêrê bîtin. Tiştekî dîtir hebû yan jî hema dawat te ku bijin serpişka hemiya bû? Dawat serpişka hemî tişta ye. Tu li hîviya çî 2000 û bijîn çardê de? Xwedê hema li hîviya. 2013 çi tiştek bû te gelekê xweş bû? Bo min elhamdulillah gelek tişt e. Wekî çi? Wekî wezîfe û texerruc. Tu kî lê texerruc bûyî? Mehad teknîkî, mehad fennî, bînakarî. Û wezîfe jî hat? Elhamdulillah ne wezîfe eqid bes. Yanî ev 2013 de mane? Belê. Ji 2004 eger bibiye resmî dê xweştir bî. أكيد طبعا إن شاء الله. سنة 2013 الحمد لله والشكر يا رب إن شاء الله يكون يعني احنا دائما نريد كل العراقيين انه يعم الامن والامان ببلدنا العزيز وطبعا ما شاء الله يعني من فضل الله يعني اكيد انه اقليم كردستان ما شاء الله ان شاء الله مثل ما ينعم بالامان يعني عموم العراق ان شاء الله ينعم أنت عايشين هون بدهوك؟ اي نعم اني من سكنة مستقرة هون؟ نعم مستقرة بدهوك نعم الله يخليك تحياتي لكم والله يوفق الجميع يا رب وكل عام وانتم بألف خير ان شاء الله وكل العراقيين وكل العالم. بله کیف خوشه نکنه خوشه بس یعنی هم عادی روژه. یعنی خوشیت عادی بو نه geleket mazın bu. نه هم عادی. وەک خواندن وەک داوات. خواندن باشه نه. ششه. بله. خلاص کردی تو مایه؟ نه زیاد خینم. بله. gelek گوتی برادرکی گوتی اس ناجح بوم بوم 2013 خوشه. ایک اس ناجح بوم چون شش شک خوش بو نکنه خوش بو بس یعنی اشتباه مایه. چه مایه تو هیویا چی؟ خودم هفت ساله. خلاص کی ششی؟ بله. چه پێ نەبێتە شتێ مەبێ گاوێ gelek yani نیتر دێت بۆ ساڵانی چ پێ نەبێتن هەر ساڵ پێشکەفتن نیتر بیتن. بینی چا پێشانگەهێک دەگوتین و کە پێشانگە هەمە ساڵ بۆ ساڵێ دێت شتێ باشترینتن تو نابینی وە کەس ژی پێتویە ساڵ بۆ ساڵێ ئەم بین خۆ باشتر لێ بکەین شتێ باشتر دەست خۆ بخین. بله تعامل ما بێت یا خۆشتر بیت ساڵ بۆ ساڵێ نیتر بیتن و دە چێ دەست خۆ ئێخست 2013 هەکە بین ئینجاز بوو. 2013 تشتێکی یعنی باش بیت آن کە کەیف پێ هات. چه بێژم خودێ هەبووینە آن بیرەتە نایت. بیرامە نایێت ئەگەر چ پێ نەبێت هەرێت هەین بەس بیرامە نایێتن. نەژ ئەگەر یە مەزن بادە من دەل بیرەت. نزانم 2013 بۆ من خۆ یا نەخۆش بوو. یا نەخۆش بوو ئەجوارن دێمە من نەبێت هزر لێ بکەم. ئەجوارن دێ ئەسەر یە پرسیارەتە دکەم مزانی تشتێک هەرێ هەی. ئەوێ ئەز دیدارێ پێ دکەم. بۆچی؟ نزانم بۆ من یا نەخۆش بوو. تشتێک چێ بوو تە هزر نەتکرد؟ چێت بیت من هزر نەکرد. نەما ئە. چێت بیت بلا هەبیت. جە ئە بەس نەبێژە. دێ بلا ئەنا بێژم. تشتێک هەبوو مەنە؟ هەبوو. یە نەخۆش بوو؟ چێت بیت گەلێک. توش بیر ناکەی بی تشتی؟ نه نه دێش بیر کەم بۆچی؟ ساڵ بۆ ساڵێ بێت تشتێنی تر بێتم. جە ئەم بۆ من نەبێژە ئەو تشتە چ بوو بەس تو چی تعویضا وی تشتی بکەی تشتێکی باشتر بدەست خۆ بێخی دێویش بیر کەی. هیویا خودێ. تشتێک هەبوو بەری هینگە خۆشتر بوو من ئەویش بیر کرد بەری هینگە. سپاس بۆ تە. پێ نابێت بخێراتن. Li vê re em dê axaftinekê bêjîn. Ew jî hîviyên gencên vî bajêrî wela gelek bi zehmet nînin. Bîtin derçûn bîtin li xwendinê yan jî damezrandin bîtin yan jî zewac bîtin yan jî hindek tiştên dîtir bîtin. Lê her êk ji me dişêtin yê harîkar bîtin ji bo hevalê mirovî, birayê mirovî, xişka mirovî, biraderê mirovî bigihite hindek hîviya. Ji ber hindê me ev pisyare ji xwe kiriye em çend dişên harîkar bîn gel nasiyar û biraderên xwe ku ew jî bigihine hindek hîviya. Me gotî palder bîn bû wana, piştevan bîn bû wana. Ji ber hindê ya giring e em. Di salên bihêt de tenê me çav li xwe nebîtin, belkî me çav li dewrûber bîtin ku em bişên tiştekî bo biraderê xwe bi dest bêxîn ku li jiyana xwe hemiyê evî tiştê xwe şijbîr neket û bibîte eger ku ev roke li ber çavkê kamîrê bêjîtin ev sala gelek ya xweş bûye ez gehiştime filan tiştî ev filan tişte hindek kesên dîtir eger bûyne ku ev kesê henê gehîte vê hîviya henê.